wekî temaşevanên Rojava TV, hûn weşana Rojava TV çawa dinêrin di aliyê weşandina bernameyan? Rastî ku em bêjin Rojava TV em dişopênin rastî. Lê ya ku herê ku bernameyên em tê şopandin em lê mêze dikin ew bernameyê dayikeke ku diçê gunda jiyana dayika ye ez bawer im navê wê ne û her dayikek jî behsa jiyana gund dike. Rastî ev bername gelekî xweş e û tê şopandin. Yanî ê min jî e ku ez vê bernameyê dişopênim ji ber dayikekî bi temen e û diçê gunda ku Civatna dirûnê ku hemî temen mezin in behsa qala wî gundî dikin jê re. Ez wî bernameyê dişopênim û ez rastî dibêjim bernameyê Rojava gelek bernameyên wan hene gelek tên şopandin. Yanî hem yê zaroka ye, hem yê çandê ye, hem yê jiyana dayika ye yanî gelek bername hene beş beş in û rastî têne şopandin û ez wa baş dibînim. Tu çi dixwazî di guhertinên di Rojava TV de çêbikî? Rastî bêjim yanî ev Rojava TV bernameyê wan gelek in û yanî ez dibêjim yanî çawa bêjim mesela bernameyê zaroka gotî meselen her qismek jî bernameyê wan cuda ne yanî ev Rojava TV gelekî cihê xwe di bernameya de girtiye yanî gelek bernameyê wê hene û heq didê û tê şopandin xweş e yanî ne ku mesela ez bêjim guhertin na ji ber çawa bêjim gelekî xweş e gelek temaşeyê wê hene.